Heye ji bo wê betlaneyê Halîs Naîfoglû li Mêrdînê pişt wî jî gelek xwendekar hene. Dê ji me re çi bêje ka em jê bipirsin. Xalis merheba, siba te bi xêr be, xwendekar bi kelecan in, xwe xemilandine, li pişt te ne dikenin, gelo tê ji me re çi bêjî? Belê birêz Çetîn Bayram sibaha bi xêr bê. Bi rastî îro kelecaneke zêde heye li ser Serên welatê me bi taybetî jî îro em hatine navça Mehsertê, Omerî, em li vê dê ne, em ê vê dê weşana xwe kin. Ji ber ku kelecana xwendekarên vê dê jî gelek e. Bi rastî nihakê em li dibistana navîn ya Gazî yî boyê ne ku bi tevahiyên 31 ji gunda ku xwendekar têne vê dirê li vê dê perwerde dibînin. Îro kelecan û coşa va xwendekara em ê bînin. Ji serê sibehê ve ew kelecana wan heke me dirûyê wa didît ji ber ku Serfiraziyên xwe bi dest xistine wekî dî jî raştine qernê xwe ew jî kelecanekê bi rastî dê wa û saet li deha jî wê qeymeqamên navçeyê birêz Furqan Çeqir, şaredarên navçeyê birêz Husametîn Altindax û midûrên perwerdeya neteweyî birêz Adnan Çiftçî wê êne vê dibistanê û bi tev û xwendekaran wê weke bê Hişyariya dinya we wê ji bo re gopetlana xwe çawa derbas kin wê wext bi ware derbas kin bi xwendekaran re piştre jî Zarokê piçûk ê go raşna qernê xwe wê weke wê agahiyana dê wa jî piştre wê xatir jê bixwazin. Bi rastî ev çû go 10 meha perwerda zarok distandin û wê sê mehan kevine betlanê de. Bi rastî wek gotê her zanîn jî herem bi cihên xwe yên dîrokî, bi cihên xwe yên geşt û gerê navdar e. Xwendekar jî bi rastî wexta ku me ji we pirsî gelek dilê we de heye ku li va cihan bigerin û betlana xwe, tatîla xwe xweş derbas bikin û dîsa Bi wê kelecanê, bi wê coşê heştên Eylûlê werine dîsa dibistanê xwe, dîsa dest perwerda xwe bikin. Bi rastî heftiya gon bihurî xwendekar ketibûne ezmûnan LGS'ê de. Bi rastî niha ke li benda wê ne jî em ji we re jî serkeftinê dixwazin ku xwendekarên me wê çine lîseyên hê xweştir. Ev nakê jî. Dayibê lê belê îro kelecaneke dî jî ku em bêjin wê dest pêkê ya jî ya EQS'ê ya ya xwendekarên ku wê kevine ezmûnan zanîngeha de em ji wan jî serkeftinê dixwazin. Îro li navça Mehsertê li 31 dibistana wê nêzîkî 3000 xwendekar qernê xwe stênin û bi taybetî jî ku em bêjin 214 mamoste jî wê îro kevine betlanê de. Em ji hemûkan re bê ser xêrê bê û dîsa em gotinê dine navendê birêz Çetîn Bayram. Destxweş Mehmet Halîs Naîfoglû li gel xwendekaran bû selamê me.